Devye cilo berge jenayê ve herêma me fîstan bîn, qutek bîn serde, piştik bîn, xavik û kitan bîn. Em ê werin cilo berge herêma Amûdê û Dirbîsiyê. Reng û cilê we îro jî hevalekî me ye keç, ew dirîtina Amûdê anibî ya Dirbîsiyê gelek kes keyfxweş bîm ez çavê we kirosxaftana ketim. Rengê we çaw e. Eyn temsîla kevokê xwe dike. Dema kofiya xwe girê dide û pêşiyê girê dide dibe weke nikiliyê kevokê lê tê. Dema singa xwe jin dema singa xwe vacila be singa xwe şûtkê li ser girê dide bedena wê diçe pêş weke bedena kevokê lê tê. û şûyîn de ji xwe lewendiyê wê dirêjin têne li ser xeftan şûyîn de dema girê dide ûçikê xwe şûyîn de girê dide eyn weke tariya kevokê lê tê yanî ev hê çanda mîtaniya û wê herêmê hê cilo bergê herêma Amûdê û Dirbîsiyê hêyê remza kevokê ye remza mîtaniya ye. وعلو يدينو علي واخي وعلو دينو علو دينو علو دينو علي واخي وسهم بيلصورو ويشيرينو وسهم بيلصورو ويشيرينو